Hindek kesî teyn bi xweşî navmaliya xwe diguherin û hindek kesî jî teyn ji neçarî navmaliya xwe difiroşin. Em dê pisyar keyn ka erê ew kesê têne vîrê ji neçarî bi navmaliya xwe difiroşin yan jî bi xweşî. Bar bike min taxma nivisniya xwe firot îş neçarî min firot dê ben bi xwe deme bi gaz. Yani gaz ev salane de mecbûrî dê bi xwe deyne gaz. Min 200 hezara firot. Gaz pê nayêtin dê bes hindekî dî dayne ser da pê bêtin. Açû em cemî degî da kerem. Sagê min tiştên xwe hemî nane derê. Min got dê tiştekî ez kirê da. Got wala şim neçarî dê firoşim dê beme malê cîrana. Min 100,000 da nevê min got ne ez min cemî dî be neçê. Camîr evî gotî 100,000 bidê û got min cemî dî jî neyîne. Min da 100,000 min da nevê û ez zivirim ez ê hatim. Gelek telefona me dikin dibêjin wala bi çi destê me dayîne. Em orî kariyê dikin rastî nî me pê çê bît yani. Bora pitir feqîr in. Ji neçariya xwe difiroşin va tişta. Heke neçar nebîtin ez bim va tişta nafiroşîtin. Zengîn vê gavê dê gelek ca tişta bi me firêken dibêjin me ka evê ka dê boyê çend bîtin em dê boyê deynê nîne nadetin. Dî jî kewantireka da min ya domîz bû. Gotî ez diçim dema bi îlac û derman bi eyalê xwe. Kewantira wê ya cidî jî bû. Şin nîka kerî bû. Û ya duyê jî ev texme jî ev texme jî me îna bû. Her rosa ave kabira jî ya yê li vê re bimî hazir e. Me jê kerî bi eyalê xwe da bi gaz. 200 hezara min a jê kerî min dayê yanî parî dayê ew çû da bi gaz. Heke kê dê texma xwe firoşt ma. Cî wî jî berfireh e. Bes çi ema ji neçariya xwe firotû me jî jê kerî bi xwe da bi gaz.